Û di pêşî de heval em ji vir heya Îmraliyê Serok Apo em silav dikin û berxwedana hevala ku îro di çemberê şer de heger li Eyn Îsa bê heger li aliyê Başûr bê li hember vê dewleta faşîst em hevalê xwe jî silav dikin, em berxwedana wana pîroz dikin. Û ji xwe îro hevalê me yê di zindana de ku îro berxwedanekê dikin em wan jî silav dikin, em berxwedana wana silav dikin. Kî tê di zindanê de? Xwedê va lawkê birê min tê de yê emrî 20 sal e, du salî yî girtî ye. Çend sal? 30 sal ceze dane wî. Yanî em dixwazin wek mafê mirova ê ku îro ban xwe dikin gerek di zindana lêkolîn bên kirin. Spîtî ev ê kesê ku berpirsiyarê zindanan e gerek bên li rewşa girtiya binerin. Wa guhdar bikin ka çi êskence li wa tê kirin, zehmetiyê wa çi ne. Yanî însanin henin berî in, tu şer nekirine, tu sîleh bi war tune nin avêtine zindana 30 sal, 50 sal muebed dani wana. Yanî dikarî bêjê îro dijmin dewleta Tirk her însanî hedef digirê. Wek jin îro em dibînin bi hezara hevalê me yê jin îro di zindana de ne. Birêz heval Leyla Guven di şexsê wê de hevalê me yê yanî çi kirinin heval? Aşîtiyê dixwazin, wekheviyê dixwazin, xwe bi rêxistin dikin, dixwazin welatê xwe xwedî derkevin. Îro roj em dibînin yanî dijmin vî tiştê qebûl nake. Her însan yanî îro bi zimanê xwe em diştexilin me qebûl nake. Ji bo wilo jî yanî gerek e mafê mirovan, hiqûqil însan, perlemanê ji derve gerek li ser va hevala bisekinin bi rastî yanî nayê qebûlkirin. Rast heval îro berxwedanek di hundirê zindana de heye ev çaletiya ku tê kirin ji bo tercîta li ser Serok Apoyê. Yanî îro dijmin gelkî êskencê li serokê me dike ev 22 salî îna di zindana de yê. Ev goyrava birçîbûnê jî hevalê me çaletiya wana di hundirê zindana de dest pê kirine ji bo xatirê ku ev tecrîd rabe. Tecrîd ne li ser Serok Apo tenê li ser 50-60 milyon Kurd e. Ji ber serokatî 50-60 milyon Kurd îro temsîl dike. Û azadiyê dixwaze û biratiya gela dixwaze. Ji bo wilo jî ev hevalketina çaletiye yanî heyanî ku ew tercîd li ser ra nebe, serokê me azad nebe wê ev berxwedan berdewam bike bi rastî. Yanî heger di zindana de bê, ji derve bê, li kîja kolana divê bela bibe yanî heya ev serok neyê azadkirin yanî ev berxwedan wê dewam bike. Ev berxwedan jî heval yanî dikarî bêje mesaj ji dijmin re. Yanî hevalê me yê destpêkê de wek hevalê Mezlûm, Xêrî, Kemal wana ketin idrabê de û heyanî agir jî bi canê xwe xistin ev mesaj bû ji dijmin re û ji wî çaxî de ev berxwedan dewam dike û zindî dibe. Yanî ev berxwedan netefiyayî û natefê jî ji ber berxwedanek zindî ye. Ev berxwedan jî heval dikarî bêje temsîla gelê Kurd e, hebûna gelê Kurd e. Yanî bes e ev zilm, zehmetî, kuştin, qatil am, talankirin, gundê me dişewitînê, însanê me koçber dibin, bi hezara îro însanê me ji malê xwe derketine, çete, malbatê çeta bi cê wa bi cî bûne, ketine malê wa de, milkê wa çûne, xaniyê wa çûne, talan bûne. Yanî îro her tişt li ber çav bi me rû nikarî, kes nikarî înkar bike. Ji bo wilo jî heval yanî em dixwazin xwestekê me ku îro hemû miletê yani em karin bêjin miletê Tirk jî yê demokrat heye, li Sûrî jî li her çar perçeyê Kurdistan gerek ew jî vê zilmê qebûl nekin. Ji ber me qedera me yek e. Ji ber êrîş li ser me her du ciya tê kirin. Yanî çi mentîqê ku îro tê dagirkirin û tê îhtîlalkirin ji hemû kesî tê de yanî ne miletê Kurd tenê ne. Hema dijmin çi dike dixwaze vî miletî qir bike û di şûna wî de çeta deyne. Ji bo wilo jî heval dîsa em ban dikin heval, em ban hemû partiyê Kurd jî dikin. Îro roj roja yekîtiyê ye, roj roja wekheviyê ye. Em hêvî dikin partiyê me jî îro giş bibin yek, xwedî li xwe derkevin, xwedî li va şehîda derkevin, xwedî li va hevalê me yê ku ketinin greva birçîbûnê derkevin. Yanî bes e nakokiyê xwe gerek deynin terefekî. Yanî îro em dinerin di li cem dijmin, di dewletê dijmin de. Bîsta partî hene, hizb hene, me negotî bela hizbê me jî tune bin. Ema tên ser meselê Kurda giş dibin yek. Li ser qirkirina gelê Kurd giş dibin yek. Ê çima em xwe nakin yek? Yanî gerek hemû partiyê me yê Kurd îro destekê bidin hevdu ji bo sibe dîrok wana muhasebe neke. Îro yê ev gel kîja teref ji yekîtiyê direvê, ji xwedî li gelê xwe dernakeve sibe ev milet wê hesab jê bixwaze. Kî dibê bela bibê. Ê ji bo wilo jî heval em dixwazin ev yekîtî çê bibê, biratiya gela çê bibê, ev nakokî ji nav vî gelî derkevin û îro em dibînin dijminê me ne şerê partîkê dike, ne şerê şexskî didwa dike, dindarê îro şer dike bi am dike, am dike yanî mesele ne wala ev kurd û ev ev filan partî ye, filan partî na heval bi giştî îro hicûmî me dike dijmin. Hedefê dijmin qirkirina gelê Kurd û rastî me dibêje. Yanî îro em dibînin heger ne ji vê berxwedana hevala zindana xwe û va hevalê ku şer dikin canê xwe fedayî vî gelî kirine, yanî bi rastî belkî niha ka miletê Kurd tune ba li ser wê erdê jî. Hema ev berxwedan û tirnavê çalakiyê ku tên kirin jî gelê me li Ewropa, li vê derê li her cihî li ser piya ye. Dikarê bêje yanî dijmin jî çiqat tiştê ku dike wek berê mesela qatilamê mezin dikirin, bi hezara însan dikuştin, gorê komî çê dikirin, bi hezara însanê me hatine kuştin, talankirin, wêrankirin. Hema ew pêşketin wek niha ka tune bi. Ji ber anaka yanî ragihandinê me li her cihî heye. Rojnamevanê me hene. Yanî 40 kut qewimî eynî deqe, eynî saet pêş vî gelî tê kirin. Yanî dijmin bêjê nebêjê tişkî eşkereyî li ber çavayî. Em jî hêvî dikin ew însanê demokrat, mafê mirova, dewletê ji derve gerek hinkî ew jî çavê xwe vekin, guhê xwe vekin, li vî gelî guhdar bikin. Yanî îro niha Kabayî, niha Rojava weke tenê jî yek fîşek neçûyî aliyê Tirkan. Yek fîşek nehatî teqandin, ne êrîşî wî nekiriye. Giş zarokê vî gelî ne. Yanî îro ban dikin dibêjin terorîst in û irhabî in, heval kesî irhab tune. Eger li kîja perçî dibê bera bê zarokê vî gelî ne. Kesik ji derve nehatiye, hema ew DAIŞ'ê ku anîne bi pera ew ji derve hatine. Dikarî bêje qirêja vê qadinyayê kom kiriye îro hicûmî gelê Kurd dikin. Îro wa şer jê dikin, îro wa dikujin, wa qatil'amar derbas dikin. Yanî dewletê alemê gerek vî tiştê qebûl neke. Û dîsa dibêjin heval em xêratina te dikin û em te spas dikin, te îro ev derfet da me û saeta we xweş û serkeftin ji bo hemû gelê Kurd û înşallah rojê xweş û azad sala nih di yê her însan bigihê mafê xwe û em jî bigihên mafê xwe û saeta te.